Dem baş, ez Mehdî me. Îro ez dixwazim behsa mijarekê bikim ku piranî tê naskirin, mijara ChatGPT-yan ku niha kêm zêde her kes wan bi kar tîne û wan nas dike. Yan jî bi kêmanî pêwîstî ye ku niha modelên zimanî wek ChatGPT-yê dikarin alîkariya mirovan bikin ku mirov bikare bi hêsanî karên xwe yên wek nivîsîna tekstekê yan jî em bêjin alîkariyeka bi vî rengî yan jî ji bo nivîsîna kodan yan jî gelek tiştê din mirov dikarin bi hêsanî van modelên zimanî bi kar bînin û pirs û kêşeyên xwe pê çareser bikin. Vêca ev modelên zimanî piranî bi pere ne, yanî divê mirov hinekê mehane wek abone tiştekî bide van malperan ku bikare ji modelên wan îstîfade bike û wan bi kar bîne. Gelek modelên bi vî rengî hene, ChatGPT ku ya herî bi nav û deng pêşiyê hat ku li vê derê hûn dibînin ev ChatGPT ye. Piştî wê gelek modelê din hatin, her wisa Claude heye û piştî wê DeepSeek heye, ev jî şirketek çînî ye ku gelek bi nav û deng e ev jî. Vêca wek ku hûn dibînin dema ku em bixwazin herin ser van platforman pêwîst e ku em li ser hesabê wan yan jî li înternetê li ser ChatGPT-yê li wir hesabekê çêkin paşê em paşê em dikarin bi riya hesabê xwe li vê derê hinek pirsan bipirsin yan jî em tiştekî bêjin ew ê bersiva me bide. Vêca êdî hemû dêtayên ku em ji wan re jî dişînin ew dikarin li ba xwe bihêlin yan qeyd bikin yan jî çi dixwazin bikin êdî ev em nizanin tam ew çi dikin yanî li gorî siyaseta xwe û malpera xwe ewna êdî bi xwe dikarin dêtayên ku em ji wan re dişînin yan jî tiştê ku em ji wan dipirsin bi kar bînin yan jî qeyd bikin êdî em nizanin. Vêca gelo rêyek heye ku em bikarin van modelan li ser kompûtera xwe û lokal bi kar bînin yanî li ser kompûtera xwe em qeyd bikin û saz bikin paşê pêwîstiya me bi platformên wek ChatGPT-yê nemîne. Bersiva vê pirsê erê ye. Belê em dikarin van modelan lê helbet modelên biçûktir ku kompûterên me yên malê bikarin wan bihemilînin yan jî bikarin wan ram bikin yan jî zora kompûtera me ya malê ew qes hebe ku bikare van modelan li ser kompûtera me saz bike yan jî ram bike. Ji bo vê yekê malperek niha heye navê wê Ollama ye. Ollama nivîsbarek e yan jî softwarek e ku em dikarin pêşiyê li ser kompûtera xwe saz bikin û piştî wê jî êdî em gelek modelên zimanî ku niha bi awayekî open source yan jî belaş li ser înternetê hatine parvekirin, em wan modelan li ser kompûtera xwe daxinin û bi awayekî xwecîh yan jî lokal bikarin ji van modelan îstîfade bikin. Êdî dêtayên ku em bi kar tînin, pirsên ku em dikin û her tiştê ku em bi awayekî pêwendiya me bi modela zimanî ya lokal yan jî xwecîh re çêbûye, êdî li ser kompûtera me ye. Yanî pêwendiya me dikare ji dinya înternetê jî qut be, lê dîsa jî em dikarin pirsên xwe ji modela xwe ya zimanî ku li ser kompûtera me me bi awayekî lokal aniye û saz kiriye, em dikarin wê bi kar bînin û pirsê xwe jê bikin. Ji bo vê yekê pêşiyê em li ser malpera Ollamayê, ez ê helbet van lînkan ji we re dayînim li bin vîdeoyê. Li ser malpera Ollamayê em dikarin vê derê downloadê bitekînin. Di beşa downloadê de jî li vê derê li gorî sîstema xwe, eger sîstema me Windows, Linux yan jî Mac be, em êdî li gorî sîstema xwe divê download bikin. Yanî pêşiyê li vê derê pêwîst e ku em Ollamayê li ser kompûtera xwe qeyd bikin. Em biya jî li vê derê qeyd bikin bila Ollama li ser kompûtera me were daxistin. Dibe ku ev çend deqeyan berdewam bike ji ber ku hecma wê zêde ye. Diyar e ev ê çend deqeyan berdewam bike. Em ê li bendê bimînin heta nivîsbara Ollamayê li ser sîstema me were daxistin. Piştî wê divê em wê saz bikin helbet bila niha dakeve. Niha download xelas bû. Niha me fayl li ser kompûtera xwe daxistiye. Divê em wê pêşiyê saz bikin. Li ser viya du caran bitekînin. Rûpel bi vî rengî vedibe. Em divê bêjin install yanî bi vî rengî em berdewam bikin. Em ê bêjin next ji bo ku em piştrast bin ka gelo Ollama dixebite ya na li vê derê em termînalekê vekin û binivîsin Ollama. Belê eger peyamek bi vî rengî we jî dît diyar e ku we Ollama li ser kompûtera xwe saz kiriye. Niha em dikarin herin modelên ku ji me re pêwîst in wan modelan jî li ser kompûtera xwe saz kin û daxinin ku em bikarin bi awayekî lokal yan jî xwecî wan modelan bi kar bînin. Yanî li vê derê di malpera Ollamayê de li vir models hene. Em êdî modelên ku ji me re pêwîst in em dikarin searchî bikin wek mînak li vê derê em bêjin em dixwazin wek mînak Lalamayê search bikin modela Facebookê. Vêca dîsa li gorî em bêjin wek mînak em dixwazin vê modelê niha daxinin li ser kompûtera xwe. Li vir jî em divê binêrin ka kompûtera me çi qas hêza wê heye, dikare kîjan modelê ram bike yan jî em kîjan modelê dikarin bi hêsanî li ser kompûtera xwe saz bikin. Li vir wek mînak em bêjin modela 1B 1 û 3 gîgabayt e. 1.3 gîgabayt e. Em dikarin wek mînak vê modelê li ser kompûtera xwe saz bikin. Bi riya Olamayê niha li vir em dikarin viya run bikin. Yanî em pêşiyê têne vê derê û diçin ser kompîtera xwe. Em diçin ser termînalê li vê derê niha em vina paqij bikin û li vê derê em bêjin Olama run lalama 3.2. Îca em viya run bikin ku em bibînin çawa dibe. Erê niha Olamayê bi riya vê commandê yan jî li vê derê bi riya vê fermanê Modela Lalamayê ji ser înternetê daxist û ji me re li vê derê run kir. Em niha dikarin li vê derê pirsê xwe jî bikin. Em bêjin em bêjin çima ezman şîn e? Ka bibînin çi bersivê dide me. Binêrin êdî em dikarin li ser kompîtera xwe bi riya termînalê pirsên xwe ji modela zimanî bikin ku bi awayekî lokal li ser kompîtera me li vê derê xwe ya dike. Niha ez dixwazim ji moda Olamayê derkevim, ez bêjim ez ji vê derê derkevim û viya jî paqij bikim dîsa carek din. Niha ez dixwazim bibînim ka gelo kîjan model li ser kompîtera me hene. Yanî min ji berê ve download kirine yan jî daxistine. Ez dikarim bêjim Olama lîst. Lîsta modelên ku min ji berê ve li ser kompîtera xwe saz kirine li vê derê ji min re nîşan dide. Ev jî yek ji wan e. Ev modela ku niha li ser malpera Olamayê me dît. Ev model heye. Niha helbet em dikarin modelek din jî li vê derê daxinin. Her çend modelan ku em bixwazin em dikarin li vê derê li ser kompîtera xwe em bêjin saz bikin û bi kar bînin. Em herin modeleka din bînin wek mînak modelek ka kîjan model hebû li ser kompîtera me em bêjin Mistral hebû em bêjin ev hebûn modeleka din ku bi nav û deng bi em bêjin ji vir em yekê hilbijêrin modelekê ez yê jî hilînim modelekê li vê derê em hilbijêrin ku modelek biçûk ku em bikarin bi hêsanî li ser kompîtera xwe saz bikin. Wek mînak ez dixwazim vê modelê li ser kompîtera xwe saz bikim. Ka em bibînin formata wê ya biçûk kîjan e. Ev gelek zêde ye, ez naxwazim zêde dema me were girtin. Ka ez binêrim. Wek mînak ev model ji bo kodnivîsînê baş e. Li vê derê jî şiroveyeka biçûk jê re heye. Li vê derê gotiye ku ev model dikare çi tiştî bike. Û em dikarin vê modelê niha li ser kompîtera xwe em bêjin viya daxinin û li ser kompîtera xwe bi kar bînin. Pêşî em tên vê derê û li vê derê dinivîsin em bêjin Olama run code lama. Niha Olama yan jî kompîtera me ku em dixwazin vê modelê li ser run bikin, pêşiyê dinêre gelo ev kodlama di nava vê lîstê de heye ya tune. Eger tune be, niha Olama hewl dide ku vê modelê download bike yan jî daxine ku ez bikarim bi awayekî lokal li ser kompîtera xwe bi kar bînim. Ji ber ku hecma wê zêde ye yanî mezin e, sê hecma wê 3.8 e, ev ê çend deqîqeyan berdewam bike heta ku ez bikarim vê modelê bi giştî daxinim û li ser kompîtera xwe bi kar bînim. Em divê çend deqîqeyan bisekinin yan jî em vîdeoya xwe rawestînin û dîsa vegerin. Heta ku Olama vê modelê li vê derê dadixine, em dikarin herin niha li ser browsera xwe extensionekê download bikin û bi kar bînin. Ji ber ku wek ku min got, di hundirê termînalê de karkirin hinekî zehmet e. Li vê derê em bibînin, ChatGPT fezayek dide me ku em li vê derê dikarin bi hêsanî pirsên xwe jî bikin yan jî wek mînak eger pêwîst be em tiştekî lê zêde bikin yanî faylekî li vê derê lê bar bikin ku ChatGPT bikare hundirê wê bixwîne û paşê bersivekî li gorî pirsên me li vê derê amade bike. Em dikarin heman fezayê yanî tiştek bi vî rengî bi riya extension yan jî zêdekekê li ser browsera xwe çêkin. Li vir em dikarin pêşî search bikin em bêjin extensionek heye ku em dixwazin ji bo Firefoxê bikar bînin li vê derê. Li vir ev Page Assist heye. Page Assist niha em viya li ser Firefoxê saz bikin, em bêjin Add to Firefox yan jî li Firefoxê zêde bike. Niha em dikarin wê bi kar bînin. Li vê derê li ser vê nîşana extensionê eger bitekînin, li vir divê em di nava extensionê xwe de divê Page Assistê bibînin. Page Assist li vê derê ye û li vir em dikarin êdî lokal, bi awayekî lokal Modelên zimanî yên ku me li ser kompîtera xwe daxistine li vê derê bi kar bînin. Helbet pêşî pêwîst e ku li vê derê em modela xwe hilbijêrin. Modelên ku li ser kompîtera me hene ku em herin bibînin gelo ew xilas bûye yan na. Ev hîn mijûl e, hîn xilas nebûye. Lê ev modelên ku ji berê ve min download kirine li vê derê hene em dikarin yekî ji vina hilbijêrin heta ku ev jî xilas dibe. Em paşê dikarin vê modelê jî hilbijêrin û pirsên xwe jî bikin. Li vir Dibêje Olama is running yanî Olama li ser kompîtera me dixebite. Niha em dikarin modelekê hilbijêrin. Modela ku li vê derê ez dixwazim ez wek mînak hilbijêrim. Çar model hene ez dikarim hilbijêrim. Ez viya ji we re biçûk bikim hûn bibînin. Li van modelan binêrin. Ev model niha li vê derê jî hene ez dikarim ji vina hilbijêrim. Ez bêjim ez dixwazim vê modelê bi kar bînim û niha li vir pirsên xwe ez dikarim li vê derê binivîsim. Ez bêjim. Çima esman şîn e? Dîsa ka em bibînin çi bersivê dide me. Erê, li vê derê bersiva me dîsa heye. Tiştê ku em bi kar tînin niha modelên zimanî yên ku li ser kompîtera me li vê derê hene, em wan bi kar tînin û êdî hewcetiya me bi ChatGPTyê yan jî DeepSeek û modelên din yên zimanî ku bi awayekî online xizmetê didin mirovan êdî pêwîstiya me bi wan nemaye. Em dikarin ji kompîterê jî xwe qut bikin êdî modelên zimanî yên lokal bi kar bînin. Ji bo Chromeê jî em dikarin heman tiştî bikin. Eger hûn browserên wek Chromeê bi kar tînin, li vê derê pêşiyê dikarin em bêjin li ser Googleê search bikin, bêjin AI Page Assist Extension Chrome ji bo Chromeê, yanî browsera we eger Chrome be dikarin ji bo Chromeê li vê derê. Ji berê ve min qeyd kiriye, ez dikarim carek din nîşanî we bidim. Ez viya jê bibim û dîsa lê zêde bikim. Yanî li vir heger heger hûn hatine ser vê rûpelê li vê derê êdî dikarin Page Assist Page Assist tê hilbijêrin û li vê derê jî Add to Chrome yanî em dixwazin viya vê extensionê li Chromeê zêde bikin. Êdî em binêrin li vê derê Page Assist heye. Em dikarin dîsa bibînin û li vê derê jî em bêjin modeleka zimanî li vê derê em hilbijêrin wek mînak ferq nake em yekî ji vina hilbijêrin Mistral yan jî her model ku li ser kompîtera me hebe em dikarin li vê derê hilbijêrin û li vê derê êdî dikarin li vir pirsê xwe ji viya jî bikin. Ka min jê pirs kir ka li ser zimanê kurdî çi dizane? Erê ev ê ji me re bersivan amade bike û helbet ev model ez bawer nakim kurdî zanibin ji ber ku ev modelên ku me hilbijartine Gelek biçûk in û sivik in. Ev ez bawer nakim kurdî bi hêsanî fam bikin. Lê di demek nêzik de ji bo kurdî jî ev çêdibin yanî li gorî ku xwe ya dike di demek nêzik de ev sîstemên zimanî ji bo kurdî jî tên amadekirin. Êdî mirov dikare van sîsteman ji bo zimanên wek kurdî jî bi kar bîne. Em herin ser termînala xwe ku em bibînin gelo Modela me hate daxistin yan na? Erê. Modela nû ku me dixwest li ser kompîtera xwe saz bikin modela Code Llama bû. Vêca niha me daxist li vê derê em dibînin ku niha modela Code Llama jî li ser kompîtera me hatiye sazkirin. Em pêşiyê jê derkevin em bêjin ka em vê derê paqij bikin li jor em bêjin Ollama list niha em dibînin ku Ollama ev model jî ji me re daxistiye. Û beriya çend saniyeyan ev model jî li ser kompîtera me heye. Yanî heger em herin ser page assistanta xwe li vê derê divê vê modelê jî em bibînin carek din. Erê ev modela nû bû ku me li ser kompîtera xwe bar kir. Li vir em dikarin vê modelê bi kar bînin. Em bêjin min jî pirs kir ka ji me re bila functionekê binivîse yanî bi riya Pythonê em bikarin faylekê vekin. Erê yanî bi hêsanî em dikarin vê jî Belê. Niha em dibînin ku em pirsên xwe dikarin bi hêsanî li vê derê bipirsin. Pirsa ku li vê derê min kir, pirsa li ser kudnivîsînê bû. Niha gelek caran heye ku hinek model hene taybet ji bo hin tiştan in. Wek mînak modelek heye em bêjin taybet ji bo kudnivîsînê ye. Modelek heye taybet ji bo tiştên giştî ye. Modelek heye ji bo kişandina wêneyan e. Modelek heye ez bêjim ji bo Amadekirina PowerPointan yan jî presentationan e. Û gelek model hene êdî mirov dikare li gorî kompîtera xwe û hêza kompîtera xwe modelên cûr bi cûr ji Olamayê daxine û êdî êdî pêwîst nake em ji bo malperên wek ChatGPTyê bibin abone û pere li wê derê bidin. Ji ber ku em dikarin van sîsteman bi awayekî belaş li ser kompîtera xwe saz bikin û bi kar bînin. We dît ku êdî pêwîstiya me bi ChatGPTyê, bi DeepSeek û Claude û tiştên bi vî rengî nemaye. Em dikarin wek ku min got extensionekê li ser browsera xwe daynin û modelên ku ji me re pêwîst in li vê derê hilbijêrin û bi kar bînin. Hêvîdar im ev ders bi kêrî we werin. Helbet eger pirsê we hebin hûn dikarin li bin vîdeoyê binivîsin û ez ê bersiva we bidim. Heta demeka din bi xatirê we.